Endamekê Xola Berê yê Civata Nîneran aşkira kir, eger Kurd bi siyasetên xwe de neçît, ev e piştî prosa rizgarkirina Mûsil sanga xwe dê ji dest der. Hesen Cîhat endamê Xola Berê yê Civata Nîneran ragihand, Herêma Kurdistanê hemî arîşên navxweyî û arîşên xwe di gel Bexda bi helawîstî hêlayne. Di navxwe de parleman ji karê xistiye û hikûmetê jî awayê îflîciyekê pê ve diyar e û Qeyraneka mezin a darayî heye. Di gel Bexda jî komeka arîşên mezin hene. Seredanên borî yên şandê herêmê bo Bexda çi berhemek nebûye. Arîşên navxwe û arîşên di gel Bexda bi helawîstî mayîne. Hesen Cîhat aşkira kir zor giring e layen rêk kevin, çunkî di niha de bi egerê şerê DAIŞ û xoragiriya pêşmergeyê Kurdan sengeka mezin heye û pêdviye wê delîvê ji dest neden. Derbarê wê çendê pêdviye bi siyasetên xwe de biçîtin, Ew karta bi hêza niha heyî ji dest nedetin, çunkî rewş bi lez derbas dibîtin û çêdibîtin di paşerojeka nêzîk de Mûsil ji terorîstan bihête rizgarkirin, wî demî dê pêgehê Kurda lawaz bît, eger berwext amadekariyan neken, eve giranî û senga xwe dê ji dest detin.